Hevsalane beriya niha bi vî awayî berpirsên herêmê biryar da petrolê berhem bînin û bişîne welatên cîhanê. Lê wî demî heya niha beşek ji welatan dibêjin şandina derve ya petrolê serkeftî nebû û beşeka din jî dibêjin serkeftî bû. Di vê raportê de dê wê yekê zelal bikin ku rewşa Herêma Kurdistanê beriya berhemayîna petrolê û biryara şandina petrolê li rêka Bexda û niha diexîne ber çav ku bi awayekê serbixwe petrol tête şandin. Di sala 2009 de serkiratiya siyasiya Kurdî ve bi berhemayîna petrolê çend girêbest li gel kompaniyên petrolê îmza kirin. Lê dawiya sala 2013 hikûmete bi awayekê fermî dest kir bi firotin û şandina petrolê. Lê vê re krîz dest pê kirin. Lê destpêka sala 2014 ji aliyê Bexda pişka herêmê ji bo cagiştê Iraqê hat birîn. Ew jî rastexwe piştî şandina petrolê ji aliyê hikûmeta herêmê ve. Di meha Eyara sala 2015 de Wezareta Samayên Sirûştî bi awayekî serbixwe dest kir bi şandina petrolê. Piştî wê çendê herêm û Bexda hevdu tohmetbar kirin bi pabendnebûn bi lihevhatina dawiya sala 2014. Beriya ku berpirsên Kurdî biryara berhemanîn û firotina para hewlatiyan bidin, hikûmeta Iraqê pişka herêmê ji bûdca giştî de dişande Herêma Kurdistanê, bê ku Herêma Kurdistanê tu bifirûştin. Rewşa hewlatiyan beriya şandina petrolê û piştî şandina petrolê. Beriya şandina petrolê fermanberan mûçe demê xwe de werdigirt. Lê niha fermanberan mûçe çar mehan li cem hikûmetê ye. Beriya niha fermanberan tevaya mûçe werdigirt. Lê niha nîva mûçe jê re tête dan û hindek jî nîva mûçeyê werdigirin. Beriya şandina petrolê hikûmeta herêmê pêşîneyên hevjînê û xanûberiyên dane hewlatiyan. Lê niha tevaya wan pêşîneyan hatine ragirtin. Serdemê beriya şandina petrolê projeyên xizmetguzarî wek werê koban û qutabxane û avahî bo fermangehên cudayên hikûmetê û projeyên akicîbûnê hatine durustkirin. Lê niha bi zehmet projeyên xizmetguzarî bo hewlatiyan têne cîbicîkirin. Li gel hemû vê yekê jî çendîn caran berpirsên herêmê amaje pêkê kirîne ku eger bihayê petrolê bi vî awayî bihête xwarê, niha ew dihate bi dest wan dikevîtin lê wê yekê zêtir bû ku pişka herêmê li Bexda dişande Herêma Kurdistanê. Di niha de pisyara serekî ew e, aya eger herêmê petrola xwe bo neviyên dahatiyên xwe hêlabû û derneanîba û Bexda pişka bûdce şand bo herêmê, Bi wê bûdce jî Herêma Kurdistanê da tevaya biyavên xwe pêş êxîtin. Niha welatî rastî vê arîşa nehaya herêmê nedibûn.